Xanim Emîna hevdema te baş be. Hevdem baş. Îro roja cîhanî serçava. Îro roja cîhanî ya nehiştina tundûtijiya dijî jinan e 25 mijdarê. Netewên Yekgirtî weke rojeke cîhanî qebûl kiriye destnîşan kiriye. Tundûtijiya ku li dijî jina tê kirin li tevaya cîhanê li ser asta cîhanê û dinyayê tu çawa dinar? Rêz û silav ji jinên cîhanê teva re û bi taybetî ji jinên Kurda re û jinên nemaze jinên Efrînê niha di bin îşkencê û zilmê û zorê de ne ji va grûpê çekdar û yanî hev hev tişt di cîhanê gî de heye bes ji derna zêde derna kêm e. Li ji sisiya yek di bin tundijiyê de ye. Eger tundijiyê fîzîkî ye yan sîkolojî ye yan cinsî ye hev tişt heye di dinyayê de. Bes me re kar bike em kar bikin wek rûahirû yanî Netewê yekiye yekîtî hev roj berg no hev roj sebeba sedema xwe jî no sala 1960 de çalakvanên siyasî jinên çalakvan ê siyasî li li Komara Dominikan hatin kuştin û ji ber vê rojê jî no karê siyasî dikin ji ber vê rojê jî hev roj hat wek rokê 26 roja Tê de di alemê de kar dikin, çalaka dikin, ji bo hişyariyê li cem jina pir bikin û kanibin û çarakê bibînin ji va zilm û zorê li ser jina. Belê. Erê. Dixwazim biçim cem. Belê kerem bik. Erê bes yanî ino taban zulmê zulmê fîzîkî me got û sekolojî û her derkê taban ew ê gêndi sedemê xwe jî sedemên civakî ne, siyasî ne, aborî ne, berg ino kelçirî ne, carna ino ol û kerçil jî rola xwe dilîzin ino jin were zulmandin. Berg ol û kelçir û qanûn û hevgî ji çêkirinê mêran e ne ji çêkirinê jinan e. Jin di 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 yanê ne di ciyê biryarê de ye. Heta niha jî li ser tevaya astan tundûtûjî li dijî jin bi keç bi têne kirin. Li tevaya em bêjin di nava hemû civakan de çi em bêjin ser asta navdewletî be, herêmî be, di civaka Kurdî de bêguman em ê bên ser civaka Kurdî jî tundûtûjiya ku di civaka Kurdî de tê kirin. Ew sedem çi ne ku dihêle tundûtûjî di heqê jinê de were kirin? Yanî bi taybet di kîjan warî de ew sedem çi ne ku dihêle tundûtûjî li dijî jinê zêde bibe? Bi berawirdî bi salên derbasbûyî em bêjin tundûtûjî li dijî jinan zêde bûye kêm bûye li gor nerîna te? Tabii kêm bûye ne zêde bûye berge no insan pêş dikeve ne şûn dikeve bes wekî din yanî hîn heye yanî ji sisiya yek di jin muarada ji ji kuştinê re ji ji tundiciyê re ji ber vê yekê bes miletê me Kurd ew jinê me Kurd çima zêde zêde bin bin tundijiyê de ne ji ber gino mesela jinên bê dewlet in mesela wek wek lêkolîn li ser çêdibin ino divê re dibin jina bê dewlet û dewleta bê sînor û sînorê tim xwîn jê dirije yanî di şer de û di varî de pir jin tê zilmandin hev yek sebebek esasiyê te dî jin me wextê DAIŞ birin çawa hatin kirîn û firotan û û di di marketê de û çawa yanî çawa hatin bindestkirin û heta niha hîn hene bindest û heta jinê me li Efrînê noko li Efrînê jî dibin carna tên tên revandin carna dikin zîndanan yanî zêdetir li eno jinin Kurd in ji ber wê îşkence zêdetir e ji ber wê zêdetir e. Tema her miletkî li şûn, her miletkî bindest hew jî tê de îşkencê jina zêdetir e. Bes yanî bes were yanî meselen di nav jinet me Kurd de car din jî wek hevala me ayîn kutî yanî me re serbilind e. Yanî bi jina Kurd berge û bî pêşmerge bî YPG yanî çek rakirin ji ber miletê xwe ve kar kir. Lê dimînê hîn hîn jina me Kurd Mesela di warê siyasî de hîn ciyê xwe nestandî. Yani me em nikarin bên ciyê xwe standî di warê siyasî de. Tedî gî mêrin gî mesela civakek hev civaka civakek. Yanî mêranî ye ne civaka yanî jina ye gavê mêra didin pêş yanî jina tim jin li şûn in û wekî din jin jî divê mesela divê va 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 mesela qanûn gî werin gewrandin û û kelçir jî zûzî natê gewrandin heta qanûn were gewrandin kelçir natê gewrandin û divê no mesela jin were bixwînê û bişixulê û wekhevî hebê di her warî xwendinê de, di şixul de, di siyasetê de, di her warkî de wekhevî hebê, rêk jê re vekirî bê, kar bikê, kanibê xwe ji va warî yanê derbas kê. Yanê zêde dibe heta yanê di her dewletkî de va tişta heye. Her dewletkî de ne no bes dewletna de pir zêde ye û dewletna de jî kêm e. Bes jinê me Kurd em serbilind in yanî jin gavin li pêş çekin. Baş te got li welatna tundûtûjî li dijî jinan zêde ye li hin welatna gelekî kêm e yan jî em bêjin ke berawirdî di nava civakan de li ser em bêjin civaka Ewropî herêmî be yan jî civaka Kurdî bi taybetî. Bi nerîna te tu wek ku jineke Kurd li welatê Brîtanya tu dijî tu dimîne. Çi ferq û cudahî di tundûtûjiya ku li dijî jinê tê kirin di nava civakan de heye? Tu ferq heye yan hemû yek tundûtûjî ye? Tu ferq û cudahî çi heye? Na na ne yek e na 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 yanî bêguman pir ferq heye yanî pir ferq heye. Bergîga no jinê jinê Ewropî bi şekl am vê re pir rêk vekirine pir ew vekirine paşî qanûn li kêlek jinê ye. Yanî jinik meselen werê tundejî kirin ew werê tenîf kirin hew hew mêra yanî dikeve hepsê tê muhasebe kirin vêro dibê bes li me me ceme xor û xortî heye yanî mêr jin zîzî norin nabênin wele mêrê min min xist yan mêrê min tiştikanî serê min te li vi derê nawe qanûn wê hîmaye dike yanî û tê tê ew kirin yanî hew qanûn tê tenfîzkirin ne eno bes hema qanûn e û meselê ol jî ol jî dewrekî pir reîsî û kelçir jî artax bûye ji kelçirê me artax ne bes mêr dixwazin tundejiyê carna jin jî jin jî tundedijiyê yanî li ser jina den dikin û yanî eno hîn nizanin mafê wan çi ye nizanin hişyar nebîne ji mafê xwe re pir jin hene yanî. Lê bes pir pir ferq e. Berge no meselen di di xwendinê de ferq tune, di şixul de xerq di di kar de ferq tune, di her tişkî de cude cudebîn tune. Ema di nav me de Pirsiyarek heye em dixwazin li ser bisekirin û nerîna te jî bizanibin di vê derbarê de. Yanî di vê dema dawiyê de şeş Keçên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatine revandin. Ew em bêjin keçên ku hatine binçavkirin revandin biçûk in jêr 18 salî ne. Yani ev dikeve çi çarçoveyê de çi em bêjin cûretawaneke di derheqê keçên Kurd de tê kirin. Ev ne bes dijî jina ye, ev dijî zaroka ye, dijî dijî zarok e, dijî însên e, yanî hev hevkarî tê kirin karmikî gerek me re şermezekê berge ino ne karikî pak e, karikî ne ne ew e. Çima zarokê me, çima jinid me yê kêmtirî dewhey saliyê yê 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 dest xwe kin çeka û yê herin werin kuştin û werin ciyê wan me li li zanîngehan e, cihê wan li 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 dibistanan e, cihê wan ne in wele rakin û herin têkevin nav şer yanê dibe zarok werê parastin nameşê eva yanê şermezarkirin e va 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 kar kiryara va kiryarek ne baş e ji ji ew rêveberiya xweser tê xwestin û ji qesedê tê xwestin yanê çawa çawa Daîş keçên me birin Yanî karkî karkî nehêja ye yanî karkî dibe dibe dînin jê re rêkekê jê re bibînin hev kara netê kirin.